برێو رسمên serbazî ser milê hevalên xwe şehîd qehramana Zeddîn Iskan bo Rojavayê Kurdistanê tê veguhestin. Birayê qehraman efserekî pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ye û bavê qehraman Şehnaziya xwe bi şehîdbûna lawê xwe diyar dike. وهون قش قهرمانين والحمد لله رب العالمين دبرخاكا خذ وبرخاكا كردستان وام كردستانيين ام احزاب ام كردستانيين ام احزاب ام كردستانيين دنوت ويكاد الفربرين دار ما دفرد والحمد لله ونساغبن. Serokê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê got pêşmergê Rojavayê Kurdistanê wek beşek ji baskê xwe yê leşkerî dide naskirin, te kes dike bi çi rengî be wê pêşmergê Rojavayê Kurdistanê vegerin gund û bajarên xwe biparêzin. ام بهێڤینن ئەم نەگەین وێ ئاستا گە زۆرێ ئەم دەرباز ببن ji ber tu quwetek tune gê pêşmergê me ji bergeriya خاکا me û miletê me mehrûm bike. Ev pêşmerge pêşmergê Kurdistana Sûrîne xwîna xwe feda dikin li çi perçê Kurdistanê bê lê cihê wan gibsagî herin ser xaka xwe û parastina Kurdistana Sûrî miletê Kurdistana Sûrî bikin. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê bin navê leşkerê roj cihê xwe nav fermanda zêrevanî ve digirin. همي پێشمەرگێت ڕۆژەوە خۆشمێریە خۆیان نەڤاندیل وێرەک و ئیزبات کردی و ئەساس پێشمەرگێت شۆڕەشێکێنە یەت بزاوێکێنە و ئەو بزاو ڕزگاری خۆزە کوردستانەیە و بۆوانە فەرق نەبووە و ڕۆژەوە بیتن باشوور بیتن باکوور بیتن هەر جایەکی بیتن شەڕی بکەن. Roja duwazdeh vê mehê danê piştî nîvro di encama teqîna TNT-yekê de li mihwerê Xazir pêşmerge qehraman Iskan şehîd bûbû û pêşmergeyekî din li gel bi navê Hemze Birhik birîndar bûbû. Sî û çaremîn şehîdê pêşmergê Rojavayê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê şehîd dibe. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ew ji tu şera natirsin lê hêviya wa got şehîdê sî û pênca li ser xaka Rojavayê Kurdistanê li dijî çekdarên Daeş bikeve. Pêşewa Behlewî Rûda û xala Sînorî di navbera Rojava û başûrê Kurdistanê de.